از گلا ناف باغامه کوردستانا پرسۆرم ئەس پەروینە عەزمانم هەیڤا چاردەه لژۆرم زمانێ من کەڤنارە بە هەلبەست و تۆرەمە کەچا زازا و لۆرم ئەس کورمانج و کەلهۆرم ji zaxۆ û kerkûkim ji dihok û berzanim ji Dêrsim û Mêrdînê ji Amed û Botanim ji Qamişl û Dêrikê ji Efrîn û Kobanim Komara Mehabadim Seqez û Loristanim ez kaniya jînê me warê evîna dilan warê xecê siyamend welatê memmê alan warê sema dîlanê warê cejn û sersalan dilê xort û keça me çîroka pîr û kalan pêlên dilê xorta me pêlên dilên xorta me gula zab û xabûrim welat tevzîb û zêre bi bostekê nabûrim leşkera ser çiya me ser qirka dij min şûrim bav û kalê min Kurdim ne Ereb û aşûrim ez kaniya derda me warê kul û kederan hezar sal tê me kuştin bi mertal û xenceran geh bi top û firokan bi destê van neyaran geh bi xerdel û kîmya bi jara mişk û maran ez lata ser çiya me nîşana ser hildanê her li hember dijminan dimînim li meydanê bi rûsk û ar û pêtim roja ceng û lêdanê agirê Newrozê me pêşmerga mûş û wanê keça lolo û mîtan keça kawê hesinkar bêrîvana gundanim xwendevanim hişyar xuşka xortê şervanim wan dikim wek gurên har çavreşim pêşmerge me bo welat her hêvî darim soz û peymanên giran qet narevim ji cengê ez derkevim ser çiyan ber xwedeynim tivingê bigirim govend û dîlan lêdim tembûr û çengê ez timbakim Kurdistan dilbera min çelengê ev not û di dwa dilê nivîsandî helbestayê derdê evînê tu behsa evînekî wek kesayet dikî yan evîna welat çi evînekî tu behs dikî evîna welatê jî û evîna kesayetiyê jî helbestekê ji wê jî ku emî helbestekê ji wê nare li ser jinê bixwîne heylê jinê sebra min ê saman û serwera min ê çendî bêjim tu hêjayî kulîlka behara min ê ger şeva min tarî dibe şemal û fennera min ê ger dêşim li ber serê min ger dêşim li ber serê min hekîm û nojdara min ê ger ji xewê şiyar dibim mêkewa serdara min ê ger ez diçim rêçeke dûr zikêş û xemxwara min ê ger bêrîka min vala be elmas û gewhera min ê ger helbestê dinivîsim pênûs û deftera min ê
گر برچی بمروی گوز هنگوی کوارا منی گر که خوش بم لشاهیان بلور و تنبورا منی خوندن زانین پارا تبه تا شر و اندیرا منی ازم ممی دل هجارم تو بتنی یارا منی گر خورتکی جان گوریبم حوالو هوگرا منی گر شهیدی وی خاکی بم قیرین و هاوارا